Her kurşun bir çiçek. Elhamdülillah em Müslüman in. Û ser vî erdî gelek Müslüman heye. Du milyar Müslüman heye. Eger ki va du milyar Müslümanna ki tu ser çavê İsrail kin ê di tuka xwe de bifetisînin. Ama İsrail zane ki Müslüman birlik beraberlik naone, gi tev naone, cem naone, ew ji li me natirsine. Sadece em ban dikine sata me nariye. Em kevir bavine tê nageye. Ez acizane ez nesihet ke li vê ümmeta re dikim, hevalê xwe re dikim, Müslümana re dikim duyim ki en azinde malê İsrail mekirin. Şirketê wana bigirin. Devlet, millet gişkî hev ra li qarşiya İsrail birlik beraberlik bûn ki we çi tev nifsivandiye wana iptal bikin, wana imha bikin û xelkê İsrail ki li ku heye bira biqewitînin bira herin nav mala xwe. Hingê em birlik beraberlik bûn, em warin arake, em cem bûn ki ewna jî zanibin ki ummeta Muhammed git teve. Îvê şaxê ê şunda birevin. Ewna esasen nî cesaretline, ewna nî kuvvetline. Ti tiştî wan tune ye ama ewna zalimin, tirsokin, zulma xwe bi Müslümana dikin. Em li ser vêya inşallah em din İslam ümmetiyê ê rawa ser niga êva Müslümana re birlik beraberlik çêwe. A İsrail ji qehr û perîşan bûye ser xêrê. Li Müslümana re dibêjim ki hemî tev top hev bin. Va cara nemîne care diniye. İnşallah berxwe bidin. Xwedê Teala muzafferê nasîb meke. Xwedê li ber razî be. Vallahi va İsrail sürekli aya. Yani İsrail sürekli vî işi dike. Deneme Müslümana dikiye. Yani deneme Müslümana dike. Mesela yani nizik 2 milyar İslam aleme heye mübarekana tiştek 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 rinawana tiştek rinawana. Rusya dahi Rusya vakta nazi 20 milyon insani xamirin. Ema em nikana yani em nikana tiştekî wikene yani bu kadar perişanlık, bu kadar mazlumiyet, bu kadar şeylik ümmeti için ben şahsen utanıyorum yani. Hem tüm li qarşî wanan inşallah zulmê wan xelas be inşallah. İnşallah bi dest me xelas be. Em gî Müslümanin, em gî berê hevdine, gerez kem Müslüman gî tev hevdi bigirin, kem şopê hevdi bernedin, kem gî bi yek bin. Em nav mez dikine gî herêk li hêleke qav xwe çeq dike, herêk li hêleke viz dibîye. Bi îznê Xwedê inşallah em birleşmişin, em Filistinê ji dest xwe xin.